hazir in. Ji xwe wek heval zanin jî em nêzî 4ê Nîsanê hatine rojbûna serokatî. Ji xwe di dimnî çalakiyê me wek Kongra Star îro ser navê Kantona Hesekê me ziyareta gundê jinê kir. Ji xwe di serî de jî em 4ê Nîsanê di destpêkê li Rêberê Rêbera Abdullah Ocalan pîroz dikin. Ji xwe îro jin em li vir em ê çi qasî hezkirina xwe em ê wicûda xwe xwe isbat bikin em hezkirina xwe bigihînin Rêberê Rêbera Abdullah Ocalan. Ji ber vê jî me wek jinê zirgan me diyariyek aniye ji bon rêverberiya gundê Jinwar niha jî em ê wê bidin hevalê me rêverberî. Bê serok jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe. Azadiya serok. بس بوركيس هذا دواء.